Raya giştî dayîkê aşîtê weku saziya malbatê şehîdan hêrsê xwe nêrînê xwe hîro ku çawa ku me dît ku êrişên li ser rojava û li ser rojhilat ku êriş bi hevdira tên gîşkî êrişê dijmin ku em dibînine ku ti cudatî tînenin êşê jin giyekin êrişên li ser proja rêber apo ji bo jin giyekin êşikê ku hîro jin dibînin em gî weku hevdine ji bo vê yekê hîro tiştên ku li rojhilat dibe li rojava jî bêye belkî bi 10 salan jî ku hîro va êrişana li ser jin hene weku ku çawa destpêka apociyetê de ku çawa jin tezî dikirin hîro ku me didît pê makînan girê didan şara bi şara digerandin hîro jî ku hîro em dibêjin weku jin taybet jiyan Emînî û hevala Zeynep ku bi teyara miseyer ku hate şehîd xistin û hevala jiyan Emînî ku ew jî hate şehîd xistin û ji bo tenê ji bo porê wê dixewine weku ku çawa biryara jin hatê dayîne ku jin dibêjin namusa me em ne namusa ti kesî ne em namusa xwe ne namusa jinê jî hîro ne di por de û ne di cilandê û ne di porgirtinê de ye ji bo vê yekê em hîro vê êrişan em şermezar dikin û em ji temamî jin re dibêjin gerek em weku jin li dora hevdû kom bibin bi biryarên nû bi hevgirtinên nû bi mêjiyên nû bi pêşketinên nû ku çawa êrişek li ser jinekê tê kirin li ser temamî jin tê kirin ew taybet proja jin a rêber apo ye ku çawa proja hevseroketî di hindirî giştî de heye û proja jin di hindirî komînan da jî heye ji bo vê yekê dixwazin vê projê hilweşînin dixwazin jinê tune bikin ji ber jin hîro ku em dibînine ji sedê heftî di hindirî navçeyên de cî girtine û jin jiyan e jinê nekujin jin hebûne jin destane ne jin tarîx e jin hîro nîvî civakê ye nîvî civakê nekujin ku çawa bere dixwazin jin tune kiribûn 5000 sal bere jin kiribûne laşekî kuştî dixwazin weku bere dîsa jinê vegerîn weku bere lê jinê hilma azadiyê bîn kiriye hilma azadiyê nas kirine heq û hiqûqê jinê nas kirî ku çi ê jinê ye çi derva jin e ji bo vê yekê em careke dîn em dibêjin temamî jinê dinyayê re xweldorî hevdû kom bikin ku em ê bi hevdira em kanibin berî gişkî serok apo rêzgar bikin ji ber proja jin jî a rêber apo ye a dîn jî ku çawa jinê hîro li rojhilat serkêşî ji şoreşê re kir lê hemanî ji destpêkê de şoreşa rojava bû şoreşa jin yepecê jina Kurdî jina Sûrî ku dest pê kir bi hezaran şehîd ketin û niha jî careke dîn dîsa li rojhilat bi sedan şehîdê jin hene bi hezaran birîndarê jin hene bi hezaran hatine girtine û dawê de jî em dibêjin em sersaxê ji malbata Zeynep re dixwazin sersaxê ji malbata Emîne jiyan Emînî dixwazin û em dibêjin ti caran wê jin jiyan bê wê jin zindî bê wê jin di her derê re hebe serkêşiya şoreşan wê tevahî jin bê careke dîn em dibêjin şehîd namirin şehîd namirin jin jiyana azadî jin jiyana azadî jin jiyana azadî